Di rojek wek îro ango nehê cotmeha sala 2019 de dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê êrişî Serêkaniyê û Girê Spî kirin. Di êrişê de balafirên şer, topên giran û çekên qedexekirî yên mîna fosfora spî bi kar anîn. Şeş kes bi çekên kîmyewî birîndar bûn ku di nava wan de zarokê bi navê Mihemed jî hebû. Her wiha dewleta Tirk a dagirker kerwanekî sivîlan bombebaran kir ku tê de 11 kes, tevî nûçegihanê ajansa ANHA'yê Seed Ehmed şehîd bûn û 80 kesên din jî birîndar bûn. Li dijî êrişan, Qesedê di bin navê berxwedana rûmetê de berxwedanek bêhempa kir û şer deh rojan dewam kir. Di encama van êrişan de bi hezaran kes bi darê zorê hatin koçberkirin. Mal û milkên wan ji aliyê çeteyan hatin desteserkirin. Kesên ku neçarî koçberiyê bûn hat kampan de, di germa havîn û di serma zivistanî de di bin şert û mercên dijwar de dijîn. Li ser vê yekê koçbera Serêkaniyê Asiya Newaf û hevserokê kampa Serêkaniyê Abdulrezaq Mihemed ji ANHA'yê re axivîn. Asiya Newaf da zanîn ku ew û malbata xwe ji ber zêdebûna bombebarana bejahî û hewayî neçar man ku bi tankek avê bi şeş malbatên din re derkevin. Me digot em dernakevin. Me got ya dê re bixwaze dê digot mala xwe den lê mere li mala xwe mere nemir. Û ji nişka me carekê nerî cîranê me wan gişa xwe tev da girt û derket. Hûn her ku gomane wan me em derketin dixan ser sînaa ketiyê hawerdorî me giş bûn agir. Wê şevê me got em dernakevin rabû bavê min got na got dayika te teban got wê derxînin. Rabû em derketin me dît millet cîranê me giş li ber me sekinîn. Kamê çilo derkem bê xwedê girabî bûyê tiştî bi lawkê xalê min hat sarîca wî avê hew. Kamê çilo derkeve em şeş heft malbat giş ser sarîca avê em derketin. Asya Nof diyar kir ku jiyana wan di kampê de gelekî bi êş û dijwarî derbas dibe û daxwaza vegerekî bi ewle kir. Xwazi vegerek me hebe amin be û bes êrîş wer ser me em yanî vegerek rastî dixwazin. Û ji qewla digo em bes vê êşê bimînin. Yanî rastî îşeta me di muxeyem di nezî. Hevserokê Kampa Serêkaniyê Abdulrezaq Muhammed ragihand ku hin rêxistinên navneteweyî hîn kampên koçberan li Serêkaniyê û Girê Spî nas nekirine. Ciyana şeş sala yekî dev ji mal û milkê xwe û erdê xwe bigere û were ciyan di konekî bike yanî ciyanek zehmetî bû û ser vêya gişî jî di ke munezematê alemî Dikarim ji te re bêjim heya roja îro mufewediyê yanî îtîraf bi vê kampê nekirîne ev kamp û na kampa Serêkaniyê miletê Serêkaniyê bi şekil am. Ebdurezaq Mihemed destnîşan kir ku wan hêvî dikir bi ketina rejîma Be'sê û hatina hikûmeta veguhêza Sûriyê vegera koçberên Serêkaniyê misoger bibe. Me ke milet Emelek danî me me got belkî hikûmeta nih were, hikûmeta Şamê nih were ji me re tişkî bike me vegerîn warê me piştî îtîfaqiyat û bilexes îtîfaqiya dehê adarê bendek ji binûdê wê ewdet el muhecerîn ev koçber vegerin malê xwe vegerin ser erd û milkê xwe. Heya niha bi rastî tiştek ji vê îtîfaqiyê bi cî nehat û xaneyê hikûmeta Şamê ji hikûmeta berî xwe ji a Beşar û ji a Be'es xerabtir e. Ebdurezaq Mihemed bi lêv kir ku xizmetên ji hêla rêxistinên sivîl ve têne peydakirin, têra 10% pêdiviyên koçberan nakin. كدعم منظمات دولي يعني اسوة بقامبê din de em ê bêjin serê sedî û ne deh jî ji van kampan re dat qedmandin. Zaten munezeme ê golcema kar dike sê munezeme ne yek nan tîne yek avê tîne û serf siheyê û sî açêf mehê sella xîdayî dide ew ê jî meayîrên danîn di millet teng kir. Meselen şexsek di do sê çar mehkerê mehkêna sellakê didêyê. Di dawiyê de Ebdurezaq Mihemed bal kişand ser ku ev şeş sal in kamp nehatine nûjekirin û diviyabû her 18 mehan carekê konan biguherin. Di meayîrê qanûna munezemata de her sal û nîvekê lezim ev çadir bê guherandin. Eva sala şeşayî yek çadir nehatî guherandin. Yanî ana em hesab dikin zivistan bi ser me dibê zivistanek şilî be û baran be ka milet wê çawa bike. Çadir riziyan e nema baranê vedigerînin nema germê vedigerînin riziyan şeş salê wan nehatin guherandin ew lazim her 18 meha bê guherandin. Sihê jî.